Temaşevanên hêja egera operasyona Tirkiye beramber Rojavayê Kurdistanê ku li Tirkiye di dema dawî de her tê ziman. Em derbasî Rehayê dibin şirovekarî siyasî Elî Temê ji Reha mêvanê min e. Silav bo te kekê Elî. Kekê Elî niha Lavrentiev dibêje Tirkiye hişyariyên me li ber çav nagire. Gelo Tirkiye bê erêkirina Rûsya û Amerîka dikarê li Rojava hemberê Rojavayê Kurdistanê operasyonekê pêk bîne? Êvar baş. Tirkiye dixwaze yanî belkî ji 2019 de ew dibêjin Amerîkanan û Rûsan soz dayê me wê pkk ji heta si kîlometr derkeve. Lê heta niha alê pkk di hundir Kobanê û Dirbesî û Qamişlo de radibin û hundir Dêrikê de radibin. Ew dibêjin tala me va tişta heye mana xwe hîn pkk di vê herêmê de derneketiye. Ew li ser 32 kîlometr deng dikin heta riya MP4 MP4R. Rûsan dixwazin çi bikin? Rûsan dixwazin Tirkî di Şerqî Fûrat keve. Şerqî Fûrat ewana bi tehdîdin dixwazin di hundirê Kobanê û di hundirê Eyn Îsê keve. Ka ku merî şirove bike Kobanê ji opozisyonê re ji muaridê re gelekî meselak stratejî ye. Mesela stratejiyê xwe çi ye? Stratejî di neqebê Tel Ebyad û neqeba Cerablusê digînê hev de. Ê didiyan ku wextê em li ser Eyn Îsê deng dikin, Eyn Îs berî gişkî li ser riyan e, riya Reqê ye, a Heleb e, a Hesekê, Qamişlo, ew li ser ortê riyan dikeve yek. Ê didiyan ji xwe bîr neke ew ya hîro baytexta îdara zetiyê, asîma îdara zetiyê, asîma el îdariyê li îdara zetiyê. Fe waye jî remziyek xwe hê ji wan re. Feyê min ez dibêjim Rûsan dixwazin Tirkiye di Şerqî Fûrat keve û Amerîkanan jî ji wan re gotî Til Rifet û Mimicê têkevin ti pirsgirêk li cem me tune ne. Kekê Elî nuha yanî rewşek derdikeve pêştira ya giştî de jî ev yek tê axaftin ku Rûsye dixwaze Tirkiye ji xwe re kar bînê li ser erdê. Aloziyan di navbêna Tirkiye û NATO de û Amerîka de dirust bike. Ji aliyê xwe ve jî Amerîka dixwaze Tirkiye li vê derê li ew cihên ku di bin kontrola Rûsya de ne bikeve wê derê de di navbêna Tirkiye û Rûsya de aloziyan derxe. Gelo Tirkiye bi rastî bi van operasyonan tê lîstikên Rûsya û Amerîka li ser erdê? Niha Tirkan derbasî herêmekê nabin heta ku Amerîkî ji wan re nebêjin erê. Kanin derbas bin û te ji xwe re ku wextê te bala xwe pê dayî ke mewqifê Amerîkanan ji mesela wekî digotin qelq derbas nebû. Yanî ti mewqifê wan ji aliyê Tirkan de ney ney germ bû yanî. Lê Rûsan çi Rûsan ji Tirkan çi xwestin? Gotî riya MP4 ji me re ji Heleb da Laziqî re di hundir Idlib re darê wê rî MP4 tê kamil ji me re vekî. Wa riya wê tê re ticaret her tişt herê were kes tearida wê rê neke. Yek ê didiyan mesela xwe bi Ukraynê ve girêdayê. Balê xwe pê dikî heta niha Tirkan nêlin Swêd û Fînlanda derbase NATO bê. Ew jî dixwazin Rûsan razî bikin, nameyeke ji Rûsan re ino em jî binê mesalihê we bi eyn li îtîbar dibin darin. Va yek. Ê didiyan balê xwe pê dikî heta niha Tirkan şerê Ûkraniyan neketnêkî ye. Ji ber dixwazin dixwazin Rûsan ew nekin wekî dixwazin razî bin Rûsan. Amerîkanan li alî din Amerîkan ew jî bi hacetî Tirkanên hîro tu zanî xîlafê xwe bi Rûsa re xîlafê xwe bi Sînê re xîlafekî dewlî mezin heye. Fe ewana jî naxwazin îstîfzaz bikin Tirkan lê bi telî naxwazin îcar Tirkiye derbase Şerqî Furat bê. Amerîkanan ji bo çi naxwaze Tirkan derbase Kobanê bê? Ez dixwazim ji temaşevanê Kurdistan 24 re şirove bikim. Hîro Qesedê hadina xwe û dayîn standina xwe û her tiştê xwe bingeha xwe li ser Kobanê ye. Balê xwe pê dikê qiyadê xwe gişkî ji Kobanê ne. Kewadirê xwe li Dêrezorê, li Helebê, li Hesekê, li Qamişlo kewadirê xwe gişkî li ser Kobanê ne. Ew dibêjin ku wextê Kobanê bikeve xwe re destî Tirkan keve, va hadina ji hev dikeve. Bi telî Qesed nikane vê îdarê berda Qiyada vê îdarê bikî û bi telî wê zîîf bibe ji bingeha xwe zîîf bibe ye. Fe ê min ez bêjim Qesed şaşiya gelekî mezin kir. Ew şaşiya wan ku Encûmena Niştimanî Kurdî du salan sê salan xwestin ku. Peymanek di neqebê wan de çêbibe. Hîro wê wê peymana ew ya radibiya nahişt Tirkan derbas bin. Lê min ez dibêjim mewqifê Amerîkanan ne hasim e û Rûsan jî çirê kesk vê xistê ji Tirkan re derbasê Şerqî Fûrat bê û ê min ez dibêjim royê ji pê re wê gelekî yanî royê ji pê re wê gelekî mesela tesîl bibe di Şerqî Fûrat de. Helwesta Lavrentiyevê gelek balkêş e. Na Lavrentiyev dibêje, Kekê Elî, dibêje tiştek gelek eşkere ye ku pkk bandora xwe mezin li ser HSD heye. Lê di heman demê de Rûsya navbeynkariyê di navbeyna HSD û Şamê de dike. Yanî ger peywendiya HSD rêvebiriya xwe ser li gel Şamê bê Rûsya çavê xwe li ser bandora pkk digirê lê gava ku ji Tirka re dibêjê dibê bandora pkk li ser heye mafê we heye. Yanî ev dualîzm di siyaseta Rûsya de tu çawa dibînî? Gotinê te rast e, tiştê te dibêjî rast e û tiştê hanê ez jî li ser îdafe bikim, tiştê ez li ser zêde bikim. Rûsan balê xwe pê dike. Rûsan mehekê berê civatek li ser kaşê Miştenûr çêbû. Tê de Qesed hazir bû, Rûsan hazir bûn û rejîm hazir bûn. Qesedê rejîmê re di wê civatê de çi dibêje? Dibêje ê me em dixwazin hûn werin sînorê Kobanê û Eyn Îsê vî sînorî biparêzin. Şirûtê rejîmê rejîmê çi dixwast? Rejîm dibêje ê me ku em pêş danên bi çar daxwaziyê me hene. Xwestek yek, dibê tu Til Rifat gişkî bi me dî. Îdarîyen û eskerîyen. Dibê tu Mumicê me dî, dibê tu Kobanî me dî, dibê tu Eynî Îsê me dî. Tu va her çar bajarina bi gişkî tu teslîme me dikî û jê derdikevî em ê em ê têkevine. Tu kê bane me kî em kê herin li ber sînorê Tirkî bisekinin em vî karî nakin. Qesed baş zanê rejîm Rûsan nêlinin rejîm derbasa herêmê Kurdî bê. Bala xwe pê dikê ku wextê em win bîra xwe li Efrînê û li serê kanî ku çi çêbû, Rûsan dîsa kanibû têketana û rejîm jî kanî derbas bûye bes derbas nabû rejîm herêmê ê min ez dixwazim ji xelkê xelkê Kurd re bêjim rejîm heta 32 kîlometr ku niha herêmê kes jî tê nemînê rejîm nakeve herêmê Kurdî. Ji ber çi nakeve herêmê Kurdî? Zanê ew dixwaze ji Kurdan xelas bê, rejîm dixwaze ji Kurdan xelas bê, ji bingehê Kurdan xelas bê, bes bi destî opozisyonê, bi destî Tirkan dixwaze jê xelas bê. Fe ê min ez dibêjim, mewqifê Amerîkanan ne hasim e, Amerîkanan gelekî nikarin li Tirkan biştînin, Rûsan jî dixwazin bi şîtel wesaîl, bi her tiştî dixwazin Tirkiyê derbasî kaşe Şerqî Fûrat kin. Kaşe Kobanê kin, kaşe Serêkanê kin, lê ê min ez dibêjim carekê jî careke din jî dibêjim Tirkan gavekê pêş de ranan heta ku Amerîkan razî nekin. Belê spasiya te dikim kekê Elî Temê, şirovekarê siyasî ji reha til gel me.